Îro gera şeşem ya danûstandinên Sûrî-Sûrî bi serpiriştiya Netewên Yekgirtî li Cinêfa paytexta Swêsrayê dest pê kirin ku biryar e ew danûstandin rasterast bin û şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stêvan de Mistura li gel tîma xwe danûstandinan di navbera şandan de birêve bibin. Şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stêvan de Mistura beriya destpêkirina danûstandinên Cinêfê eşkere kiribû ku wê tu kongirên rojnamevanî nebin û tekezî kir li ser xişteya kar ya ku ji çar mijaran pêk tê û rişt bû li ser yeksaniya hêla Cinêfê li gel hêla Estanayê. Tê zanîn ku şanderê rejîma Sûriyê yê herdemî li Amerîkayê Beşar Caferî serokatiya şanda rejîma Esed dike di danûstandinên Cinêf 6 de. Her wiha dijberê Sûrî Nasir Herîrî serokatiya şanda Desteya Bilind ya ku nûneratiya aliyên berfireh ji opozisyona Sûriyê li xwe digire dike û Yasnas Mihemed Sebra weke mezinê danûstandkarên opozisyona Sûriyê beşdariyê dike. Şanda Desteya Bilind ya Danûstandinan ya Opozisyonê rijde li ser daxwaza çûna Esed ji ser desthilatê di qonaxa veguhêz de ku aliyê beramber di danûstandinan de wê daxwazê bi yekcarî red dike û nabîne ku cihê gengeşeyê ye. Di vê derbarê de Herîrî got ku kilîta serkeftina vê prosê veguhestin ji bo Sûriyayek azad ku cihê Esed û terorê tê de nebe. Civînên Cinêfê bi hevdîtinekê di navbera şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dî Mistora û tîma wî li gel şanda rejîma Esed îro sibaha dest pê kir. Her wiha Dî Mistora li gel şanda opozisyonê jî paşê nîvroya îro civiya ku ji doh ve gehiştibûn Cinêfê. Hêjayê gotinê ye ku hîn beşdariya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî di danûstandinên Cinêfê de nehatiye piştrastkirin.